Bi boneya salvegera nozdemîn ser girtina Rêberê Partiya Karkerê Kurdistanê Abdullah Ocalan bi dehhezaran şîniyên Kantona Cezîrê derketin xwepêşindaneke şermezariyê. Xwepêşinderan ji hemû pêkhatiyên bajar û bajarokên Cezîrê kom bûn li ser riya navbera Qamişlo û Amûdê. Di xwepêşindanê de slogan hatin avêtin doza azadiya Ocalan kirin û dewleta Tirkiyeyê şermezar kirin û her wiha wêneyê wî jî hatin bilindkirin. PDK îro em hazir in, em wekî milet em derketine, em ji dewleta bêjin ji hemû dewletên navtewî ev bêdengiya dê kirin ji mafê mirova re ev 20 salê rêberekî weke Rêber Apo di hepsa de heta niha. Ev komplana netewiya ser Serok Apo hatî meşandin em lanet dikin û şermezar dikin. Çilo Serokatî ev komplanaya ev 19 sala di hepsê Îmralî de vala derxistiye bîradata xwe û li teslîmkariyê înşallah wê êrîşên dakirkerê Tirkî ser Efrînê wê vala jî derdikevin. Îro em ji bo serokê xwe derketine. Ev komploya ser serokê me got hev qasî dewlet bûn yek serokê me girtin û ev wê kevê sala bîsta de got zindanê de ye. Be ji we ye got serokê me girtin wê miletê Kurd wê tune bê. Serokê me di dilê me de ye, di canê me de ye, di fikr û fikr û felsefa wî û ramanê wî heta em sax in. Hatin ji bo serokê xwe. Em ti carî ji dû serokê xwe ve nagerin. Em ê serokê xwe jî rizgar bikin û em ê Efrîna xwe rizgar bikin û em ji dû serokê xwe ve nagerin û her bijî Abdullah Ocalan. Hêjaya gotinê ku Rêberê Partiya Karkerê Kurdistanê di 15 heyva di da sala 1999an li Kînyayê hate girtin ser destê îstixbaratên gelek dewletan û ev nêzî sê salan e hikûmeta Tirkiyeyê ew xistiye bin tecrîdê û nahêle tu kes wî bibîne. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.